Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'du, Eve komeka rîsale û nama ye. Min divêtin her rîsaleyekê tewcîh û pêşkêşî sinfek û corekê mirova bikem. Ev rîsale henê leelle û esa bibîte cihê mifayî bo wî kesê ku li min dibîtin. Bo wî kesê vê rîsala min werdigirîtin û paşî dixwînîtin. Ev rîsale tenê min divêtin çend rojekê di mayî de. Berî Remezanê evan rîsala tu werbigirî. Vê rîsala henê vekey û bixwînî li destpêka Remezanê biryarê bidey ku vê rîsalê cêbecê bikey. Vê nama henê cêbecê bikey. Nama ewilê ya ez tinêrim nameyeke bo wî kesî ew kesê ji keyf rojiya negirîtin. Min divêt ez bêjime vî kesê henê birayê min ê xweştivî. Ma tu nizanî xirabiya wê şola tu dikeyî dumahîka wê çenda mezin e? Tu nizanî dumahîka evê şolê xirabiyeka çenda mezin dê pê ve êt? Ebû Umameyê Bahilî, Dibêjin Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî we selleme gotî şevekê di xew de min dît du zalam hatin her du milêt min girtin û ez înam feeteya bî cebelen we'ra heta ez înayî me binê çiyayekî rik ev çiyayê henê gelekê bi zehmet bû bo serkeftinê. Îna gote min îs'ed dê Allah bi ser keve. Gote wan ez neşêm. Gotî bi ser keve em dê bo te bi sanehî keyn. Gotî hêdî hêdî ez ser keftim û wan bo min sehil kir. Heta em çûyne nîva çiyayî gotî min gul deng û hindey qîjî û hewara bû. Û pişîngî ez birim. Heta em çûyne cihekî min seh kirê hindey mirov li wêrê dihilawîstîne bi wê reha pişta paniya mirovî ve. Ew reha pişta pê mirovî aha bi wê rehê ve ku ew reh pê mirovî hemî radigirît. Eger ew reh hate pirçandin êdî pêşol naketin. Bi wê rehê ve dihilawîstîne. Û gotî muşeqqeqeten eşdaquhum rexê devê wana şeq kirîne heta guhê wana û xwîn tesîlu min eşdaqihim dema xwîna ji van birînê tenê de tête xar û ser nişîvin. Gotî eve kî ne? Gotî haula ha ev mirovê tenê ew in ellezîne yuftirûne qeble tehîlleti sewmihim. Eve ew in ew ê berî bang bidet rojiya xwe dixwin. Sehkê çend ezabeka mezin di qebrî de li hîviya te ey mirovê tu rojiyê ji keyf dixwî. Ey ew kesê ji keyf tu rojiyê dixwî. Çend ezabeka bi êşa li hîviya te berî qiyametê. Lewma jî tu boçî emrê seyyîd û mezinê xwe refz dikey ku Rebbil Alemîn e û tu berê xwe bidê xeyrî te ji mirovê biçîk yê di emrê wan ê kêm xwe zehmet di dendarojiyê bigirin. Eger dixtorey bêjte te dê bo te hinde fehsa keyn. Dê bo te hinde fehsa encam deyn. Bes pêdiviyê heta wextê vê fehsê tê tu çi tiştekî nexwî û nevexwî. Dê bînî dê vî emrê henê cêbecê key û tu ê kêfxweş. Bo kî hejîtir e tu emrê wî cêbecê key Rebbê te an ev dixtorê henê berêz. Lewma jî ez dibêjime te piştî te ev rîsala henê xwend biryarê bide şnoke. Şnoke biryarê bide ku tu ev sale digel rojîgira bî. Ku tu ev sale li qîtara rojîgira siyar bibî û digel qafîla rojîgira pirê bikevî. Çunkî ez zanim haletê te yê nefsî çendê nexweş e, çendê xirab e wextê ku pênc deqe bi tenê dimîn bo bangê mexrib û bisirman û rojîgir hemî pêk ve qesta sifra fitarê dikin, tu bi tenê ne. Tu bi tenê ji wan kesa yê te rojî negirtî, yê ku tu vê xweşî û vê tama he nebînî. Lewma biryarê bide biîznîllah tamek û xweşiyeka geleka mezin tu dê ji vî îbadetê henê bînî. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.